Dimeşiya, dimeşiya, tu ji wê de hatî. Ez qurbane çavê reşim, bejna li hev hatî lê dînê. Ez qurbane çavê reşim, bejna li hev hatî lê dînê. Bejna li hev hatî. Çavê min bejna zirav ket, dilê min ketî lê dînê. Çavê min bejna zirav ket, dilê min ketî lê dînê. Dilê min ketî. Vay vay vay. Dimeşiya, dimeşiya, ser kevirê reşe. Dimeşiya, dimeşiya, ser kevirê reşe. Ez qurbane çavê reşim, bejna keleşe lê dînê. Ez qurbane çavê reşim, bejna keleşe lê dînê. Bejna keleşe. Çavê min bejna zirav ket, dilê min dêşe lê dînê. Çavê min bejna zirav ket, dilê min dêşe lê dînê. Dilê min dêşe. Belê bînerên hêja û delal dema we baş bê. Dîsa ji Navenda Çand û Huner ya Baqî Xido ji bajarê Kobanê em bi we re ne. Hîro Evîn ber Ewad me re ye. Hîro Dilocan Hito bi me re ye. Du hunermendine hêja û delal bi me re ne. Em ê îro şevbêrka Kobanî şeveke xweş û geş bi hev re derbas bin. Em hêvîne jî ev şeva bi dilê we û dilê hazira bê. Û em spasiya grûpê muzîkê dikin. Grûpê me muzîkê jî hîro Bavê Elî û Mistefa Kaniya Kurdan jî me re ye. Em berî gan xêrhatina mîvanê xwe bikin û em ê dest stranê xwe bikin. Ka evîna ber ewad te bi xêr hatî. Sax bî Xwedê ji te razî Em be. kêfxweş bûn tu bû mîvana me. Sax bî. Em jî kêfxweş in ku pişî du salan careke dîn bûme mîvana Dîsa bû te. mîvanê Ezîz Kekdar. Erê. Ê her bijî ji te re. Sax bî. Ji ber hevalên jin û şervan in. Her demê de amade ne. Tu jî tim amadeyî me re. Însan bûn hunermend. Belê ke. Bi taybetî jî jin. Her demê amade. Her bijî ji we re. Hûn dayîk in. Hûn jiyan in. Bijî ji te re. Mamosteyê me hêja. Dilocan Hito tu jî bi xêr hatî. Xêra Xwedê li we be, spas dikim. Derbeke din ez bûm nîvanê te, nîvana va bernama we û spasî her kesî ku me re bûyî alîkar dikim. Sax bî. Em jî xêrhatina te dikin. Em dibêjin şevbêrka Kobanê bi dengê we û bi rengê we dixemilê. Ji xwe em ê şevbêrka xwe bi we bixemilîne hîro. Ez bawer im Evînê hîro stran jî me re amade kirine û te jî ji me re stran amade kirine. Hîca ka em kî hîca şeva xwe çawa hev re derbas kin. Bira hinekî temaşvanê me zêde axaftinê nekin bêj bi ku em binda wan bira ji me re strana bêj. Te ku dikê ji me re çi stranê bêjî? Hema destpêkê te çi ji me re amade kirî? Strana destpêkê Porê tarî. Porê tarî. Erê. Te çima porê xwe tarî nekirî ku tu porê tarî strana bêjî? Eşqa stran porê tarî ma porê min jî tarî bibe. Belê rast e. Ka stranê ji me re bêje ka grûpê muzîkê ka kerem kin. Ka kerem ke min ço. Belê. Porî darî li ser milan delîze. Deng sax bê. Sax bî. Û dest sax bê. Mistefa xuyayê kete cew. Xwe ji bîr kir û kete muzîkê pir eciband. Ji xwe muzîkeke xweş e cî me dixwaze pê bihere. Xwe winda kir û kete nav muzîk te re. Dengê te sax bê. Ev strana kê ev straneke xweş e? Ji xwe stran gotin muzîk yê mamoste Tîmav e. A Tîmav Kobanî. Tîmav Kobanî. O silav û hirmetê me ji bo mamoste Tîmav Kobanî. Hinekî rewşa wî tenduristî jî ne baş e. Hunermendekî hêja ye bi rastî demên destpêka şoreşê de stranê û şanoyê çand û hunera Kobanî gişkî wî dimeşand. Çi gotin hebûn, çi awaz hebûn, çi çîrok hebûn wî dimeşandin. Lê mixabin îro hinekî nexweş e li malê ye û hinekî rewşa wî jî ne baş e. Em hêvî ne hevalê me gî gudarik in ku em Serdana wî roj bi roj bikin ku em alîkarî jî re bikin ji ber rewşa wî her nigê xwe jî çûne û çavê wî jî çûne. Yanî hinekî rastî ez wê ez wê rojê çûme wê derê ez gelekî xemgîn bûm rastî. Îca ez piştî wê ez çend cara dar me. Rastî rewşeke gelekî ne baş tê. Hevalê me jî gerek hevalê xwe bipirsin. Wek Yeketiya Hunermenda, wek çand û huner hevalê me ku ê ku hacê tune ne. Ê ku hacê hene zaten ji xwe çûne serdana hevalê xwe kirin. Hunermend ji xwe ew behra hunerê ye yanî hunere. Ew însanekî keddar e. Keddar e yanî ew tişta bi rastî gelek hunermend dibe ji xwe straneke dayê min jî a zerî çûne bêriyê min kiriye stran û klîp ew jî gotin û awazê wî ne. Tiştekî baş bû û yanî stranê Kobanî belkî sê rib ê wî ne lê kes nizane ku ê wî ne. Silav û hurmetê me ji mamoste Tîmav re. Em hêvî ne em demeke baş te dîsa li çand û hunera Kobanî bibînin. Ji ber em hîro dîsa mihtaca te ne. Bi tenduristiyake baş. Belê înşeallah wê dîsa were. Baş e. Evîn te got ev strana a mamostê tu bi xwe strana jî tomar dikî yan nakî? Te dê strana ez xwe çê dikim. Hînekî em bêjin awazê wê bi alîkariya mamoste Tîmav û bi alîkariya bavê min. Belê. Ama gotin jî carna dîsa her du alîkarî didine min. Bijî ma mala we mala hunermendan e ma. Bavê te hunermend e. Diya te jî hunermend e ya na? Na. Na hunerê na. Xalê min hunermend e. Ha ê baş e baş e. Ên ji wir de hatî. Erê. Belê. Ereb dê tim tên ele xewal. Rast e. Mamoste ji xwe çi xwe ker kirî nizam çima deng nake. Na tu mamoste evîn deng dikine. Na em dixwazin tu jî midaxelê bikî. Em dixwazin tu jî me re hinekî ser hunerê deng kî. Mamoste evîn tu nas dikî ew jî endama koma Botan e kevin e. Ji xwe destpêkê ku ez destpêka şoreşê ku ez koma ketime koma Botan ez çûme cem mamoste evîn. Ê min re got strana dibêjî. Min got çawa stran? Erê te dî te dî wê çaxê hinekî sîstem hebû hinekî. Sîstem hebû. Erê me newêrû me çû dizî dizî me malan de hev didî. Me cêra got dengê te ne baş e. Erê. Belê rast e. Ê ji xwe ana jî em hevdû ra strana dibêjin jiyan waye her ku darê xweş dibe. Na belê şoreşê tiştê baş me re çêkir. Dilovan Hito tu jî stranbêjê Kobanî. Rast e. Tu her karî dikî. Belê. Karê terefîkê dikî, karê asayîşê dikî, karê hunerê dikî, her karî dikî. Bijî ji te re, serkeftinê ji te re dixwazin. Tu ji me re stranekê bibêjî, piştî wê jî em ji xwe re hinekî ser rewşa terefîkê biaxivin. Ka bine çi karî dikî? Kar çi ye? Belê. Ka strana mamoste Dilocan Sol ez bawer im. Belê. Min nevê te ez xerîb im. Ha ji derdê te ez xerîb meqam kurd ez bawer im. Erê. Belê ka kerem kir. Min evî tez xerîbim, xerîbim ji dayika xwe. Min evî tez bêwar bim, bêwar bim ji kobaniya xwe. Min evî tez xerîbim, xerîbim ji dayika xwe. Min evî tez bêwar bim, bêwar bim ji kobaniya xwe. Bez dûr ketim ji welatê xwe Kengî bînim dê xwavê xwe Dayika ez mezin kirî Borî tekim vî emrî xwe. Ez ji vê dinyayê birîm lê çolas koçber kirin. Xerîbî wez kur kirin dûr ketim ji yara xwe. Ez ji vê dinyayê birîm lê çolas koçber kirin. Min evît ez xerîbim, xerîbim ji dayika xwe. Min evît ez bêwar bim, bêwar bim ji kobaniya xwe. Min evît ez xerîbim, xerîbim dayika xwe. Min evît ez bêwar bim, bêwar bim ji kobaniya xwe. Kuştin zarokên ciwan li dinê van behran Ferman li men û kirin hawarê dayikên me dan. Kuştin zarokên ciwan li dinê van behran Ferman li men û kirin hawar dayikên heliyan. Min evît ez xerîbim, xerîbim ji dayika xwe. Min evît ez bêwar bim, bêwar bim ji gubaniya xwe. Min evît ez xerîbim, xerîbim ji dayika xwe. Min evît ez bêwar bim, bêwar bim şingala xwe. Hoy dengê te sax bê, destê te sax bin. Mamoste ez bawer im ev strana te çê kirî ji ber te li ewê dinêrî. Rast e. Te sebeb çi te tu vê strana hifz nekirî heyana? Walla mamoste gelek stranên min hene jî min ji bîr kirî. Ha te bi xwe çê dikî? Min bi xwe çê kirî ji ber ez û karî hunerê ne ne vala me. Tu zanî rewşê malbatî, rewşê kar, rewşê ew. Tu zanî ez berî 7-8 sala Libnanê bûm. Ha tu li wê derê bûyî? Erê min huner Libnanê dest pê kir. Çend salî bû te li wê derê dest pê kir? Min dema ku dest pê kir ez 20 salî bûm. Ha 20 salî de te dest pê kir. Erê 20 salî dest pê kir. Ji ber tu zanî erf û edetê me û teqalîdê me çûkanî de min nikanbû dest pê bikira. Belkî tu jî wê astengî re derbas bûyî. Derbas bûm rast. Me gî astengî dî. Piştî ku ez derketime Libnan bînî ku serbest bûm. Dûrî malbatê ketim. Dûrfî dûrî adet û teqalîdê me Erê. Kobanê ketim. Ev eyb e û ev nabe. Ne eya nabe. Wir de ez tearfê koma welatê rojê bûm. Belê. Wê komê ez pêş xistim. Endamê komê welatê rojê bûm. Pêronî em bûne endamê koma Kurdiyek. Li Beyrûtê. Lerê Libnanê. Tu li wê derê derdikevî dawetan ya na lê Newrozan şahiyan? Derdiketine şahiyan û Newrozan û dawetan. Ha bijî ji te. Li wê derê deger didane hunerê ya na? Wê derkê degerê hona didane hunerê ji vê derkê bîtir e. Ji vir bîtir e na? Erê. Hunermend hunermend wê derkê heqê hunermend didanê kê. Heqê xwe hebû. Heqê hunermend hebû. Yanî te te dixwest di hunerê de kar bikî ji ber heqekî te hebû. Belê rast. Ma hunermend gerek heqê her hunermendî hebe ji bo ku kanibe bide. Ku hunermend heqê xwe tune be nikane tu karî bê. Niha hunermendê me ji xwe em tim dibêjin hunermendê me gelekî yanî feqîr in ne zengîn in. Ji bo vê gelekî zehmetiyê dibînin. Niha gava ku hunermend rehet be û her tişt jê re hebe Wê tişt bîtir derkevin jê re. Wê kanê strana çêkê, awaza çêkê, tim dengê wî rehetiyê xwe dê. Ê me em zanî em çiqas kar hev re dikin. Heya têne şevbêr kê zanî em pir diwestin. Deng bi zorê derdikeve. Ne wê? Nemir Mihemed Şêxo heta rûya mirî Belê. got ez xizanê madê me. Lê ez zengînê miletê xwe me. Belê rast. Zengînê hunera xwe me. Ji xwe heya a vê demê jî her kes ku dibê Hemed Şêxo, Hemed Şêxo, Hemed Şêxo. Navdar. Rastê navê xwe û dengê xwe û tiştekî stranê paqij çêkirine û stranê xwe namirin yanî heya ku hebe jî namirê. Ê de em çi bikin halê me Kurdan ev e. Belê. Evîn ço tu deng nokît. Tu çiro? Tu wî sohbetê dikin. Evîn stranekê bêje Evîn. Hinekî ecele bikire ji kerema xwe. Em hêviya dengî te ne. Ka ji me re stranekê bêje. Me bê ez gudare dikim. Ez cuda rabo stranê me re bibêje. Belê ka kerem ke. Bedewiya delal reşgîrê nede axa xwe veke şehîdan hemêz ke. Bedewiya delal reşgîrê nede axa xwe veke şehîdan hemêz ke. Batûb lingê te şerkîrîn wek şîran şer jî bûna wan dîlan û sima. Batûb lingê te şerkîrîn wek şîran. Şer jî bûna wan dîlan û sima. Nêrgêza çiyan, behişta cîhan, Kobaniya pîroz, dayika Rojava. Nêrgêza çiyan, behişta cîhan, Kobaniya pîroz, dayika Rojava. Gelê kolanan rabûn ser hîldan Becin tewandin li hember şehîdan Gelê kolanan rabûn ser hîldan Becin tewandin li hember şehîdan Şîlan û viyan cangorê Kurdistan Kobaniya rengîn bû kela berxwedan Jiyan û viyan bû kela Kurdistan Kobaniya rengîn bû kela berxwedan Nêrgiza çiyan bihişta cîhan Kobaniya pîroz dayika Rojava Nêrgiza çiyan bihişta cîhan Kobaniya pîroz dayika Rojava. Deşt û zozanan tev dabûne gule Xum xuma Ferat li zeviyên te ne Deşt û zozanan tev dabûne gule Xum xuma Ferat li zeviyên te ne Eyşe Nûr Mişte Nûr kevnarên te ne Bapîrê Kurdan li ser xaka te ne Eyşe Nûr Mişte Nûr kevnarên te ne Bapîrê Kurdan li ser xaka te ne. Nêrgêza çiyan, behişta cîhan, Kobaniya pîroz, dayika Rojava. Nêrgêza çiyan, behişta cîhan, Kobaniya pîroz, dayika Rojava. Wey deng sax bê. Sax bî. Ev strana tiştekî xweş xweş û balkêş e û hinekî nizam pir xweş e. Te ev a kê ye? Awaz a mamoste Tîmaf e. Hema gotin jî yê min in. Gotin jî xweş in, awaz jî xweş in. Bijî jî, bijî, bijî. Straneke pir xweş e. Wa ev ya tomar kirî ya na? Na. Çima tomar nakin stranê way xweş? Dedê hinekî wext bi min re tune. Erê. Ez serdanê çandê jî nakim dalî tomarkirinê de. Belê. Erê. Yanî stranê min ê tomar Ê ma ez kê tim rexneyê we bikim. Ez kê tim rexneyê we bikim ma. Strana bêjin qeyd kin, qeyd kin. Xwe biwestînin. Walla stranê xweş ev strana heram e ku veşartî bê. Straneke pir xweş e û hêja awaz gotin. Tedî stran xwe berî şerê Kobanî, berî koçberiya Kobanî. Belê. Erê hate çêkirin. Ha berî koçberî de. Berî koçberê hate çêkirin. Piştre hînekî ew tê de çêk, guhertin tê çêkirin. Ha te guherin, te berê ez bawer bim te digot bedewiya delal. Bedewiya, çawa bedewiya delal e. Ha ew bedewiya delal e, te niha got nêrgiza çiyan. Bedewiya delal di serê stranê de nêrgiza çiyan kora stranê. Ha belê ew koral ji gava ku tu qeyd dikî koralê wî ji tê heye ya na lê tu bes tenê xwe tê bibêjî. Te dê di 2017 de mecbûr Newroza 2017 got yanî hînekî hevalên xort û hevalên jin me li hev vedigerin. Gotinekî yê wan bû. Ha wê demê de. Wê demê de. Û tomar nebû. Ke tomar bibe û tomar nebû. Te hinekî li ser. Hinekî derfet nebûn. Her du rê tişt derketin. Belê rast. Te hinek muzîk xwendî ya na? Na. Yek car. Yek car. Bijî ji te re. Na ji xwe ê ku muzîkê dixwîne ne wekî ku nexwendîne. Ê ê ê nexwendî jî hatîne. Ê nexwendî çavvekiriye çi dibîne dare. Ê dilî xwe de dibêje belê rast. Te wê çawa ku stran digotin ke wek keçik û te dî destpêka şoreşê de hinekî zehmet bû keçika û stran bigotana. Te hevalê xwe we xwe giran didî yanî ino ez hunermend im û jî ne hunermend in lê na. Ji xwe berê keçik xwe gelek dibînin. Te dî di berî şoreşê de yanî hîn sîstem li ser nigan bû bi taybetî jî jin. Belê. Yanî ne wêr bû bigota ez hunermend im. Hem di alî eşîrê de. Belê rast. Erê ji xwe ber Kobanî cihê eşîrtî ye. Belê rast. Û em da jî di alî sîstemê de. Dema ez temenê min biçûk bû 13 salî bû ez derbasî koma Botan bûm di dîrokên 2000 de. Ez derbasî bûm wê çaxê şa Sala 2000 de. Salên 2000 de. Te dî wê çaxê zextê dewletê pir bû. Dema ku ez tevlî koma Botan bûm sê rojan pişta Hafiz Esed çû ser dilovaniya xwe zext hîn zêde bû. Em jî bê tirs ketina nava hunerê, nava koma Botan. Ha, Hafiz Esed gava ku çû. Erê, we êm dîrokê min bêlî ye. Dema ez gava ku çû ew 2000 de bû. 2000 de bû, erê. Tu wê çaxê de strana dibêjî. Ez temenê min hîn biçûk bû, heft salî bû, te dî bavê min endamê koma Botan bû. Di salên 85 an şeş nizanim ku ew dibêje. Te dî dihatin dawet çêdikirin. Tenê tembûr bû, misecele bûn. Yani va em bên teknîkê herî Na teknîk tune bû rast. Nerê. Ez bi xwe re derdixistim, min pê re stran digotin. Lê tu negiştî zemanê ku misînê avê pê îqa dixistin. Negiştêkî zemanê ku li gunda dawet çêdibû, te dî cihaz tune bû, muzîk tune bû. Misînê avê dadanîn, sisiya bi hev re misîn. Ew jî retam. Misîna dixist li ber jî dîlan dikirin. Temam mamoste Evîn em spasiya te dikin. Sax bî. Bijî keda te re. Sax bî saeta Hevalê Osman çi dike bavê te Osê nebûyî rihê. Ji xwe ew jî hate vê derê tedî wana jî ji bo klîba Heso Heso. Belê. Ew jî gazî wan kiribûn. Ew jî tê de ye. Erê. Ji xwe wana solo yani hevalên xort biriye. Ew jî hate vê derê hinek niqaş kir û çû. Bijî ji te re. De serkeftinê ji hevalê Osê re jî dixwazim. Osê nebû. Erê ka de strana din kê çi ji me re bêjê mamoste? Strana din. Te çi amade kirî? Van şevên tarî. Van şevên tarî? Erê. Ez û meqamê kurd wa em zêde ne. Na wê. Erê. Ê de ko kurd xweş e ew jî qey kurd e navî xwe kurd e. Merî kurd xwe bîbîne. Hunermend di kîjan stranê de am di kîjan meqamî de bê ew di kîjan gotina de bê xwe bîbîne. Her hunermend xwe rengekî xwe ye bi rast. Belê ka kerem. Van şevên tarîz dimînim şiyar Hêsra dirjînim li ser van riya Van şevên tarîz dimînim şiyar Hêsra dirjînim li ser van riyan Hesretên dirêj dişînim ji te re. Dê wer gula me, dê wer canê me. Hesretên dirêj dişînim ji te re. Dê wer gula me, dê wer canê me. Aqlêm ser te ye, hişêm ser te ye, ez bîriya te dikim dê wer gula min. Aqlêm ser te ye, hişêm ser te ye, ez bîriya te dikim dê wer gula min. Şev tenê nabey, wext derbas nabey. Stêrkên ronî bê xeyal nabe. Şev tenê nabey, wext derbas nabe. Stêrkên ronî bê xeyal nabe. Ji hesreta te ez heliya me. Hevjiyana min qet bê te nabe. Ji hesreta te ez heliya me. Hevjiyana min qet bê te nabe. Aqlêm ser te ye, hişêm ser te ye. Ez bîriya te dikim dê wer canê min. Aqlêm ser te ye, hişêm ser te ye. Ez bîriya te dikim dê wer gula min. Wê dengê te sabe mamoste. Spas, spas tu sabe. Mamoste tu meqamê te vî rengî Berê de dibêjî ne? Ez vî rengî de xwe têya dibînim. Rehetê xwe têya distînim. Rengekî xweş e, hinekî wan nerm e, dilê me wan nazik dike. Ne waye? Rehetî ye. Ez û ez û hevala Evîn em sazî şer dikin giran. Sala 2014 de li Libnan min û mamoste Rêber Wehîd me hevdu re valantayên çêkir. Em li wanî rûniştin, em ketine ew ê me sohbet kir, min got mamoste ez ekterî stranê te dibînim gî fa me û tu konî jê bilindtir herî. Got ez fa da rehetê xwe distînim. Tê de dilîzim. Stranê din ê ku ez herim ez kê dûz herime. Got ji ber vî ez dûm gî fa dibêjim. Got ne şert e ino hunermend wele meqamê min do ye, rê ye û tu ew nekî. Tu xwe kur de bibînî. Niha wek şeyda tu dinêrî tebeqê xwe çiqas nizm e, xweş e, tu jê têr niha tu çiqas guhdar dikî jê têr nabî. Ne şert e tu merî qêrîn kê yanî. Na tebeqat ne hene ku çiqas bilind dikin temê didê. Tebeqat ne hene ku ku tişekî bilind dikî temê dikujê. Ew lezetê stranê dikujê tu naxwazî lê guhdar kî. Hinek hene ku gava ku ban dikin Qîrînî pê dikeve, ew qîrîn e, ew ne deng e ku tu lê guhdarî kî. Bi rastî gotinê te tiştekî cide ye. Baş e. Rengî te jî xweş e û baş e. Ka em te ez hêlam min kes nema li vê dinê. Li ser do roja tu çû li ser halê min ê. Ka ez vê stranê ji diyarî we bikim û diyarî temaşevana bikim. Belê, ka kerem ke. Ka kerem. Roja tu çû hat li ber halê mirinê. Hevroka wekî zîra mam tenê. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Evroka wekî zîra mam tenê. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Erê erê erê. Derdê te ne saxim ne mirî me Ji dil da her dem nal û girî me Derdê te ne saxim ne mirî me Ji dil da her dem nal û girî me Nizam bû çi hatina te pirî bî me Dilo dilo yar yar dilo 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 yar yar dilo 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 yar yar dilo Nizam bû çi hatina te pirî bî me Dilo dilo yar yar dilo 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 yar yar dilo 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 yar yar dilo Ax dilo. Saet xweş. Gelekî spas, gelekî spas ji bo we û ji bo grûpa me hêca û delal. Gelekî spas. Walla ev strana rastî dilê me ran dêşînê me. Gava ku dibê dil û reş dil derdikeve. Te jî xweş kir min re alîkarî kir. Mirov ji dil da bêje şa dil da derdikeve. Erê walla ji xwe dil da ku derket jî me re pêşî dinyayê dişewitîne. Şa hunermendî ku bêje ez hunermend ew ji dil da dibêje. Ew bi hestên xwe dibêje. Belê rast e. Ê niha ê min hestê min jî stranê min te dî wê ez li cem stêrê çelo bûm. Ê ho dibê stranê çira tu wa ji hindirî şewitî dibêjî. Min got vî dilî veke çi derd e çi kul e gî tê de behra kul û derdan e. Ê de ka em çi bikin? Ka em çi bikin? Ka evîn ancax strana bibêjê kul û derdê me dermakê ku em ji wî bîr bikin. Evîn te va strana di çi hazir kirê ji me re stranê te hemû xweş in. Erê wî me dayê. Te kirî raçêta mizefer e zanî çi çi tê de yazî nekirî. Bi rastî hingî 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 stran di mêjê me de pir in. Yanî ê me ezberle kirî ez ji xwe ber dibêjim. Ê ezberle nekir jî ez. Bêje bêje evîn bêje xweş e evîn dengî te stranê te awaz gotin hemû xweş in. Grûpê muzîkê hîro ferman e li we. Ka de hernê. Ferman e li we. La la. Jî lewra îro ez perîşan im. Min porsê pî kir dêre şiro canda Erzan firot min temenê ciwan Min porsê pî kir dêre şiro canda Erzan firot min temenê ciwan Lê tu carî nebûme poşman Rêka min daye bi xwîn û can e Lê tu carî nebûme poşman Rêka min daye bi dil û canê. Belêrî çaxa ez dizanim Rêberim daye ez hozanim Belêrî çaxa ez dizanim Rêberim daye xweş hozanim Kurdim rêzanim ez partîzanim Kurdim rêzanim ez partîzanim Rêka min daye ez baş dizanim Rêka min daye ez baş dizanim. Wey dengê te sax bê. Xweş derket. Walla pir xweş bû bes pir westiyayî. Sax bî bi rastî yanî Te mera keser kişand bastîne pê re. bes ama gotin li pê kotine te tu hinekî xemgîn dibî. Erê. Jixwe ev stran ya Koma Botan e. Te dî Ev ya kê çê kirî di Koma Botan de? Bi rastî ez nizanim hema bi dengê Abu Izê Fadilê Çep hatiye gotine. Ha Fadilê Çep. Erê bi dengê Silav û hurmetê me ji bo Fadilê Çep. Stran dema ku tu him dibêjî him gudarî dikî Tu dihisî li pêşiya te jiyanek tê afirandin. Tu dihisî li pêşiya te vekirinek tê çêkirin û an tu dikevî milî civakê an tu dikevî milî şoreşê ya da jî tu têkevî riya hunerê. Bi rastî pir xweş e. Ji xwe gava ku ev strana çêbûn e gib êş çêbûne. Ji xwe hema wanî qolay çê nebî. Erê niha em ser kursiyê rûniştine difikirin gotinekê ji vir tînin yekê li vir tînin em Heta em koma hev dikin. Em koma hev dikin û dest pê dikin. Ê de ka spasiya te em dikin dengê te sax be bijî ji te re tu dîsa ber xwe didî. Evîn tu halî malê de tu çawa yî? De malbata te Wek tu hunermend î niha tu bi xwişkê te jî ez bawer im strana dibêjin. Tu kîjan xwişkê xwe bêtir dibînî ku ino hunerê wê de dibînî? Şa xwişkê min e stranan dibêjin didinin. Yek bîtirê xwe dayê ser kevne şopî ye. Helîmê. Em Helîm jî strana dibêje jî. Erê bîtirê xwe dayê ser kevne şopî hema derê wanê nikanê derkeve. Çima? Dibê hêcana min tune. Hêcan? Erê. Helîm hêcanê dide bajarekî çawa hêcana wê tune? Yanî Nizam gor gotina wê te dî berî vê bi çend riyan hînek hatine gel wê got tenê ji me re strana bêje em dengê te bes qeyd kin nekir. Nikom bû. Bes ama di mal da dibêje. Şara mal da. Erê. Xwarinê çi yekê ji xwe re strana dibêje. Erê berî em bêjin di sê salan berê bi komekê kevneşopî li vê derê hebû Ba mamoste Kamil tê de cî girtibû derkete sahnan wê demê. Ê baş e. Erê. Ê çima niha sekinê çi? Dêmek dêmek ji xwe xwe paş xistî. Ji xwe xwe paş xistî û ê de jî ew ya dibî dema ku ez derkevim ez dihisim ku wê dengî min kêm bibe ez ew me govê paş de bavêjim. Ê bi rastî jî dema ku ew ya dibêje binê temenê min ew qas ku sal in di nava hunerê de ez kevneşopî bînê wê nikom bêjim. Belê rast. Ew rengekî pir xweş dibêjim. Ama yê din jî xwişka min Bêrîtan ew ya jî dixwe temenê xwe a çûk e. Bêrîtan dengê wê gelekî xweş e. Dengê wê gelekî xweş e. Berî vê tedî mehê me derbas bûyî mehên adarê wê derketine şahiya Heştî gula ew ê heştî adarê. Belê. Em derketin pişra gotin herin Newrozê min dê ew dibî ba min nefsî tune. Yani wê jî xwe bi xwe paş xistî. Nabe tu kê destekê pê. Çi qas ez destekê didim kî nabe. Me dixwast ew jî hebe. Eşte. Lê nizam. Şa malbatê min. Ew şiye min emane ez darim. Erê. Heleqê xelekê din eme zorê wê wine. Tedî malbatê min malbatekî hunermend e. Belê rast. Erê. Çûk mezin. Erê bavê min. Te wê rojê xwe lawkekî birayê xwe kir. Te got ew jî strana dibêjit. Pir baş e. Yani xwest ew jî hîro hebe. Temenê xwe dehe. Deh deh sal. Ê baş e deng ji me re lazim em temen naxwazin. Huner cem hebe. Wayî te dî du salî bû. Belê. Erê. Stran ji to ez berle kiribûn werga digot. Ê mala hunerê helbete kê û navê xwe jî ji xwe navê xwe jî Kobanî ye. Kobanî ye. Erê. Kê helbete xweş be her tiştî. Dê hunermend û bav hunermend. Bav hunermend. Erê. Ê hîn çi kê va çi derkeve. Hunermend oxil Me got mele camî dernakeve qî. Belê em mamoste Dilocan hinekî rewşa te hinekî ser rewşa xwe me re bibêje. Tu karê xwe hunerê kur ana ber te berê te digot li Beyrûtê dest pê lê ana hat li Kobanê. Anha li Kobanê me karê hunerê ez daweta me daweta nakim. Narê daweta? Na. Tişta herî baş e. Baş e. Ez karê xwe hunerê di mal de dikim. Di mal de. Ba dostê bînê te dikim. Baş. Dostê wek min jî baş in ji helbete baş in. Min yanî piştî ku ez ji Libnan hatim, hatime Kobanê min karî daweta sekinan. Ji xwe her hunermendekî rengekî xwe heye. Mirov hê kanê derkeve daweta. Hunermend li kanê ji xwe re mal de stran hene. Hunermend ji xwe re klîba çê dike bela dike. Her hunermendek rengî xwe em bêjin bê cuda ye ji hev. Wekî din te stranê te te toman kirine tişekî ya na? Di wextê me niha de min yek cihaz kirî bes min qeyd nekirî. Te hîn qeyd nekirî? Hîn qeyd nekirî. Ya û hunermendê me hemû stranê xwe dibêjin cihaz dikin hazir in qeyd kirin jî re tune. Mistefa ka te stûdyo çawa kir Mistefa? Em tim em tim qala stûdyo dikin em ê stûdyo çêkin çênek. Mistefa tu vê carê çê nekî Mistefa em e ez û te em e şer bikin. Tamam Mistefa jî ji xwe bi rastî oste ye yanî oste ye him muzîk e û him jî mal de ji xwe re qeyd dike yanî. Qeydkirinê de berê Mistefê demeke nêzik de ew jî çêkî. Mistefê li Tirkiyê di dim re qeyd kirin. Qeyd kirin? Wî û birayê wî Hisên. Ê hewa qenciyê xwe li ser te hene. Erê. Baş e. Di di qeyd kirin? Di di qeyd kirin. Aqibeta li a sisiya jî bê. Wê sisiya jî çêke. Ez bawer im wê çêke yanî Mistefa. Ne wê. Ma min ê got qediya. Qediya sibê here cem. Belê re. De ka strana ku ku tikê niha ji me re bibêjî çi ye? Strana aniha ji te re bêjim. Belê. Keçê welat bedewî. A xweş e. Baş e. Baş e. Ka kerem ke Mistefa. Kerem ke biçê. Keçê welat bedewî tu nazikî weke wî Keçê welat bedewî Tu nazikî weke wî Çend weste nabînê. Dilim bê te nahewî. Tu çûyî wez mam li vir, xelkê azadiya min bir. Tu çûyî wez mam li vir, xelkê azadiya min bir. Dilêm ketî nava gir, min dîsa biriya te kir. Dilêm ketî nava gir, min dîsa biriya te kir. Keçê wela bedewî, tu nazikî wekewî. Keçê wela bedewî, tu nazikî wekewî. Çend dew ez te nabînim, dilêm bê te nahewî. Çend dew ez te nabînim, dilêm bê te nahewî. Ti gola mala min î, hêsrêm ji te re wekanî. Ti gola mala min î, hêsrêm ji te re wekanî. Were derdîm derman ke, hiş te dikim tu zanî. Were derdîm derman ke, Hiş te dikim tu zanî. Tu çûyî wez mam li ber xelkê azadiya min bir. Tu çûyî wez mam li ber xelkê azadiya min bir. Dilêm ketî nava gir min dîsa bîriya te kir. Dilêm ketî nava gir. Min dîsa bîriya te kir. Way dengê te sax be. Spas sax bî. Wala rengî te xweş e. Va renga jî xweş e. Normal e. De ka were ez hîca reng biguhêrim niha. Wa ez nexweş im gewra min ê li ser la. Ma wa wa ez nexweş im gewra min ê. Ez kê ji were ma walekî li ser do giran e babo. Haho Xwedê haho. Ez kê ji were vê û ez nexweş im gewra min ê. Mesxere malim yeman. Ez bende warim yeman. Her her her. Gund û cîran eger bêjin ew kî bû ew kî nebû Ez ê bêjim hekîmê Luqman bû hate ser me li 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 me. Wez xere malim yeman. Wez bende warim yeman. Ev ê çendê çend sala li welatê xerîbê ez girtî mame. Lê dayê. Wey gelek spas ji bo we. Gelekî Spas ji bo westiyayî te. we jî. Erê hinekî bilind e. Ê hema çiqas bilind bê kul û derdê meran derdikevin ha. Dema tu ji wa dil da ban dikî. Bi rastî hunermend çiqas çiqas aciz dibe. Tevî ku straneke xwe dibêje xulq fere dibe. Ne ku vanya gotî. Erê erê ana şehin tê nama me re mal heya deriya wî dîsa em xulqî me teng be tije kul û derda gîr rakin û werne. Belê rast e. Ê spasiya ji bo we jî dikim. We jî li me guhdar kir. Ji xwe hevalê me li vê derê mîvan jî hene li me guhdar dikine. Clinton jî guhdar dike rastî. Grûpê muzîkê jî cew xweş kir. Em spasiya we dikin. De ku em werine cem we dîsa. Bedêya delal tu çelengî xwe xwe veke şehîda hemêzke. Çay botan e. Ê de wê bibêje ka. Ê Hozan Serwan. Tu kulîlka çay botanê. Ev ev strana. Hozan Serwan gotiye. Belê ev strana Nêzîkê straneke di jî. Ji xwe ew ya ye ama di koro da jê qetiya ye. Ha jê xwe dibî. Belê straneke gelekî xweş. Belê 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 belê. Ê de ka kerem kin. Wey dengê te sax bê. Ev jî straneke xweş e û xweşî xweş e. Awazê xwe zû zû namirin. Çiqas gudarê dikî tim dixwazî tu bibêjî jê têr nabî. Dengê te sax bê Evîn. Sax bî saet xweş. Evîn hevala hêja û delal. Ê ko cîranê xwe re bêje te te strana nabêjî çaxa ker kirî. Wera dora wî jî were. Yek cîran ma wîn dibê ma. Bira biqedê bi dorê. Cîran tam bêdeng maye. Ere bêdeng maye ez bawer im hinekî muzîkê gudar dikî ketî cewe. Xweş bîr dikê derdê te giran e bêje çi heye. Ew ha hûn ser trafîkê. Ha tu bi rast ser mijara trafîkê tu trafîkê de jî. Na na ez niha çûme asayîşê. Tu niha asayîşê. Erê. Maşallah heft kara heva dikê. Mesela min. Her di sê meha wî li ciyakî me. Bijî ji te re. Te trafîkê erebe xalfe dikirin yan na? Fel. Ha? Fel lê dixist. Wa wa. La rind ez min rast natî la. Ê min min nakirin wela zane ez Muxalifan nakim, durist im, dorxa dimeşim. Rê xwe rê min wa be ez wa darim. Carek dor xwe dim kes tune be. Kêlekî darim. Eşqa kesên ku durist bi erebê xwe here heval jî nawestin. Bi rastî niha tiştine hene em dixwazin li ser nîqaşê bikim hinekî şevbêrka xwe de. Te dî şaredariya me Denekî paqijî bûnê bi rastî destê wan sax be. Min dî te dî cî çopê satilê çopê selkê çopê deydine. Spasiya wan dikin. Ev jî tiştekî baş e. Gerek her deran niha li Ewropa dibe em carê xwe gava ku vedixwin em dihêlin dest xwe de heya darin ciyekî çop em davêjinekî. Gerek em jî bajarê xwe vî rengî bibînin. Niha erebê de tu darî tu carê vedixwî çelkî ziqaqê. Ev gemara balê dixê tê dikeve hundir dikana Yekî ev gî miqrof e, nexweşî. Gerek em xwe bajarê xwe destî xwe paqij bikin. Mala xwe tu çawa paqij dikî derve jî paqij bike. Ew jî bajarê me ye zanî. Tu dixwazî ew zarokê te gava darin ku derve paqij bê ew nexweş nakevin bi rastî. Ne waye? Paqijî jiyan e. Ha. Hinekî te dî li ser min dixwast çend gotina dîsa bêjim ji ber me hinekî ser trafîkê jî got spasiya wan jî dikin bi rastî diwestin yanî. Asayîş vî rengî ew jî diwestê yanî serma û germayê jiyanê gî dikişînin. Em spasiya wan dikin silav û hurmetê me ji wan re. Îşte hevalê me Mistefa ew jî asayîşê de ha. Hevalê me gî şervan maşallah. Zanî. Ê niha te dî nexweşxane ya em bêjin ya belaş. Bi rastî xizmetekê dikin Em spasiya wan jî dikim. Dixwast ez spasî li ser riya televîzyonê ji wan re bişînim. Heya ê paqijbûnê dîsa xizmetekê gava ku nexweşek darê cem wan, bi rastî ez kêfxweş bûm ku bajarê min de ev mirovatî û ev însaniyetiya hebe. Yanî lawikê min nexweş bû. Dikirine hemêzê xwe ser de digiriyan, dirvande vir, dirvande vir. Çiqas kêfa min hat. Yanî ev nixwe bi rastî misteşfa Kobanê misteşfeke baş e û belaş e û xizmetê jî gelekî dibîne. Silav û hurmetê me her kesî ku tê de kar dike. Ez nabêjim hemû doktoran lê nêvra doktor hene baş in. Lê ê hane ku tê de kar dikin bi rastî hemû wan baş in û xizmet dikin û spasiya wan dikin. Min dixwast ez vê spasiyê ji wan re bişînim ji bo min bi çavê xwe dî çi xizmetê dikin. Hewa yê ku em vê kan em kan bes spasiyê bişînin. Em jî spasiyê xwe dişînin. Erê, mû jî spasiyê dişînin baş e. Ê belê. Di estrana din de me re bêje. Me hinek ser trafîkê jî deng kir, me ser asayîşê jî deng kir, me ser nexweşxaneyê me jî deng kir. Belê rast. Strana din jî. Vir da gewrê vir da. Folklorê me yê Kobanê. Aho, aho, ka em te re alîkar bin dê. Sebê kongî min re alîkar bin. Evî tu jî alîkarî. Ez binim ku min Vir da gewrê vir da, vir da rindê vir da. Ma kesî nebêjê hê ma her kes vê stranê dibêjê xweş e. Belê. Herê bavê min herê. Hey hey Virda gewrey virda ha virda canê virda Virda gewrey virda ha virda canê virda Kobanît koka girda mala me koka girda Heyranê rîşê şerê lê têne ser çavê kilda Heyranê rîşê şerê wey têne ser çavê kilda. Deşta Kobanê doze mişte nûr ser daxwaze Deşta Kobanê doze mişte nûr ser daxwaze Heyranê eniya gewrê lê ma ji ber zêra dibirose Heyranê eniya gewrê ma ji ber zêra dibirose Virda gewrê virda ha virda canê virda Virda gewrê virda ha virda canê virda Mala min koka girda Kobanê koka girda Heyranê rîşê şerê lê têne ser çavê kilda Heyranê rîşê şerê wa têne ser çavê kilda. Vî erdî wî ezmanî ma çûçik firya li banî Vî erdî wî ezmanî ma çûçik firya li banî Tu heft mêre xwe bikî 17 zaroka bînî ma dilê min î li wî canî Heft mêre xwe bikî 17 zaroka bînî may dilê min î li wî canî Virda gewrê virda ha virda canê virda Virda gewrê virda ha virda canê virda Mala min koka girda Kobanê koka girda Heyranê rîşê şerê ma têne ser çavê kilda Heyranê rîşê şerê ma têne ser çavê kilda. Virda gewrê virda ha virda canê virda Virda gewrê virda ha virda canê virda Mala me koka girda Kobanê koka girda Heyrane rîşê şerê wey têne ser çavê kilda Heyrane rîşê şerê wey têne ser çavê kilda Wel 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 wel. Wey deng sax. Tem germ kirin, tem gîr rakirine dîlanê lê hema me dixwest em temam kirin. Folklorê wê Kobanê kê hûn gî germ bibin. Erê em kê gî germ ne. Çira? Coş e coş. Berê çira em strana kedine Kobanî jî nakin. Bêje. Em strana kinê û rindê edlayê bibêjin. Ew jî dibe. Ê em tev bibêjin wê hîn xweş bibe. Tev bibêjin. Kinê û rindê edlayê. Ba strana jî a Ferhadê Bekenadî ye silav û hurmetê me jê re. Ji xwe stran bû folklor û bela bû. Belê. Way. Kinê û rindê û edlayê, kinê û rindê fincanê, kina te çi bi nîşanê, tew more li guçkê kitanê. Kinê û rindê û edlayê, kinê û rindê fincanê, kina te çi bi nîşanê, tew more li guçkê kitanê. Ho! Lê wabû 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 serê çarşiyan bela bû. Lê wabû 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 serê çarşiyan bela bû. Çavê min çavê reş ket mirê me ji gorna rabû. Çavê min çavê reş ket mirê me ji gorna rabû. Kinê û rindê û edlayê kinê û rindê fîncanê kina te çi bi nîşanê tew mor li guçkê kitanê. Helebê virda babe nizê bi wê da eytabe Helebê virda babe nizê bi wê da eytabe Şansê min ê xerab e kinê bi min qayîl nabe Şansê min ê xerab e kinê min qayîl nabe Kinê û rindê û edlayê kinê û rindê û fîncanê Kina te çi bi nîşanê tew mor li goçkê kitanê. Ê de baş. Dengê me giya sax bê. Sax bê. Me îdare kir, me pir nexweş kir. Ma ku em xweş dikin em bê me xweş kirî. Bes vê carê ne ji ber deng Westiyane. Erê ne deng westiyane tebeqe neame bû. Tebeqe neame kesekî bû. Belê rast e mamoste. Ê ku evîn de straneke dij me re bîj. Tu westiyayî lê na? Na. Tu westa nabî? Bes ama rêzê de tune. Rêzê de tune? Erê. Ez ê bêjim. Bibêje, bibêje ma ma rêz te re lazim e. Te rêz gî biriyê ji xwe. Erê. Belê rast. Ka kerem ke. Ka kerem ke hevala evîn. Şehîd namirin. Şehîd namirin dikevin dîlan Şehîd namirin dikevin dîlan Gelan radikin li ser piyan Gelan radikin li ser piyan. Kobaniya rengîn tu me degîrî Kobaniya rengîn tu me degîrî Ba şehîdên te hat tu bê delîlî Ba sadiqê te hat tu bê delîlî Şehîd namire dikevin dîlan Şehîd namirin dikevin dîlan Gelan radikin li ser piyan Gelan radikin li ser piyan. Sadiq derûnî da bû awaz û stran. Şehîd derûnî da bû awaz û stran. Ji bo jînek azad te kiriye xebat. Ji bo jînek azad te kiriye xebat. Şehîd namirin dikevin dîlan. Şehîd namirin dikevin dîlan. Gelan radikin li ser piyan. Gelan radikin li ser piyan. Ya ma va stranayê xweş e. Evîn te va stranayê xweş gîş kowayîne te te. Ji xwe va stran gotin muzîk ya min e. Te dî Ho bijî ji te re. Mehbûba Botan. Mehbûba vê stranê Erê tim stran dikê. kirê klîbe û wê gotiye. Yani bi navê Ha gotin gotin awazê muzîk te ya ne lê wê Evîn gotê Berewat. bijî ji te Bes re. wê jî gotiye. Straneke pir xweş e. Gotin awazê te ne. Erê. Awaz te çol hev wayne. awazê Te xweş. dî dema ku ew ê şehîd Rustem. Belê. Şehîd ket. Ji xwe wê demê de me li ser şehîdan dinivîsand. Belê rast. Erê. Te dî pişra jî Sadiq Kobanî, Sadiq Walî. Belê. Erê. Ew ya şehîd ket. Derhal min stran ji bûna wî amade kir. Te dî ew ya yê me yê Kobanî bi xwe yanî ew di nava şehîdan de tune ne. Belê rast. Erê şehîd gîl ser serê min. Va yê me yê Kobanî bû min pir tişt ne ser wî zanibûn û min stran bi taybetî ji bo wî û ji bo malbata wî çêkir û ez malbata wî û em bêjin mamoste Arif Balî em di vê derê de silav dikin. Em jî sersaxî malbata şehîda tevayî re dixwazin. Belê û sersaxî ji gelê Kurd re tev dixwazin. Bi rastî şehîd şehîdê Kurdan in. Ê me hemiyan in. Em gî pê dêşin. Ê hewa. Ji xwe ne ji şehîda be Ne bi şehîda be em neçine pêş. Rast belê em pêş nediketin. Em nikom îro wek vî cihî rûniştana jî. Em dengê te yî sax bê bi rastî. Sax bê Xwedê Straneke xweş û hêjayê layiqê şehîdan e rastî. Ê dekanî em dilo can. Me dilocan hîro hila kirî. Difikirê, difikirê em wî dikine meselê. Kê xwe badê wî digirî. Kê xwe badê. Yan jî tu amade yek xwe bike, ez ji we re hîro bêmalê bibêjim. Ew jî dibe. Bêmal. Ji ber şevbêrkê Kobanî bê bêmal nabe. Ê ka em gudarî kin. Ka em gudarî kin li ser do. Li ser do. Belê. Were lê, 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 lê. Erê, erê. Were lê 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 lê. Zalim ez û te ne xayînê va gundê me şewitî da ez û te ne bêmal zalimê bêmal. Xayînê. çira berî xwe daye dijminan Te pişta xwe daye min nemayî xelkê were ley ley lê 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 lê. Were ley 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 ley. Xaynê nevça mirî idyan û erefat û def û dewetan. Li hemberî we ye gunê hevala. Ban dikim gulê mûşê hemey. Serfîrazî gundî Qeynterey xelkî şebabî nazgiran Fereh û meraqa dilê min e bêmal zalimê bêmal. Xaynê. Te dilî min nemayî xelkey kirê pezekî biznî Siban û heyanê varan bide destê xwe didî bine bêmal bêmal. Spasiya min. Way gelek spas spas ji bo we jî ji xwe te dî şebêrkê Kobanê illa em kê hinekî wey Kobankê herê. Kobankê hernekê ku wextê ku em stranê Kobankê dibêjin em zanin me hene stran gotin qediya em kê erê me rehetî dî em kê dî herne male. Belê êde me çira min hinekî dixwast ez vê stranê bêjim min got mamoste Dilocan Amedî ji stranê dira nekirî got min hinekî birova nebirî zanî lema ji bo vî hawî. Saeta te xweş be. Gelekî spas ji bo we jî. Îşte mamoste me got stranê bibêjin nabêjê ye zanî hinekî em ser rewşa ew ê bibêjin. Sew rewşa ku niha gorî ku cîlekî niha radibe strana dibêjê û û strana dibêjin û ne rengî Me dibêjin mesela rengê derve gudarik kirine wî rengî ji xwe re hez dikin û dibêjin van renga yanî gerek kî bêhêrê ku ev zarokana rabin stranê kurdî xwe bibêjin rengê xwe bibêjin. Te dibê çi vê ez vê ez vê dixwazim tu bersiva vê bidî. Te dî va nefşî me niha radibe Di dibistanê muzîkê re derbas dibin. Belê. Erê. Vaya bîtir mamostên ku dibistanê muzîkê vekirinê em bên çi li çandê, çi li Hîlala Zêrin, çi em bêjin li derva dibe an di cî xwendinê de dibe. Tedî ewna bîtir kanin balê bikişînin li ser muzîka me Kurdî. Ji xwe muzîka me Kurdî em bêjin û qirikên me Kurdî yanî bi hezaran sal Em kanin bêjin berî ew ê bîye, berî şênkirina cîhana bê, berî zayîna mîledê jî re dibêjin, erê berî wê bîye. Geres em jî dayîm dayîm vegerine wê derê. Tedî niha gencê me bîtirî xwe berê erebêsk digotin, niha erebêskan jî nabêjin. Yanî dûm berve xerbê dorin. Xerbê jî ji xwe ne çanda me. Em bixwazin nexwazin xerb ne çanda me. Ên ha ku dixtor tê li ser me dike, ên ha dixwaze em koçber bibin, ê dixwaze zarokê me herin li xerbê. Bi zimanekî dîn bixwînin an zimanê xwe dayikê ji xwe bîr bikin dîsa gişkî xerb sebem e. Yani em bixwazin nexwazin ew ya sebem e. Va jî yani ez gazî dikim bi taybetî gazî mamosteyên me yî muzîkê. Yani di va derên ha min gotî de di kê derê de hene. Yani ew ya gerek bîtir balê wan bide ser kurdiyetê. Te dî muzîk ew jî bi xwe mû û zîk ji peyvên kurdî hatine. Di nava çiyan de stran hatine gotine li ber darên dergûşan dayikan stran gotî ber berî palehê de bav û kalên me stranê li ser palê an stranê folklor gotine. Te dî berê hem di Kobanê de hem li em bên derveyî Kobanê em kan bêjin deyşta sirûjê tevahî de ode hebûne. Yani diçûn odan da wekî bîna Nemir Baqî Xido, Mişoyê Bekebûrê her wiha kes her wiha kesê me yê navdar yên di deşa Sirûcê de ku hatî bêlikirin. Yani ne em bêjin bi tersê wan bêjin na. Tedî hinekî van kom hatin avakirin. Na koma bota bixwe avakirina xwe dibêjin di salên heştîn de 82 an sê ez pir nizanim di va salana de îdî hate koma botan bi serê xwe hate bêlikirin. Yani ew ya jî tedî milekî şorişgerî got bandor li ser şoreşê kir. Yani hem di van nifşî me niha bi hunerê xwe yani huner jiyan e. Seroketî dibê dema ku stranek ew hunerek bê fehmkirin Pêwîstiya xwe tine te herî pirtûka kevî. Yanî van nifşê me înha jî kanin bi stranên xwe bi bi sedan kes teve şoreşê bikin. Çawa dema em zarok bûn di nava koma botan de me dikir me kes teve şoreşê dikir û heta roja îro keseyata min û ez kanim bêjim yên koma botan gav gav bi şoreşê darê. Yani geres va ciwanên me hanî ku niha stranan dibêjin belkî amûran jî xweş lê dixînin belkî fêrî Beşên muzîkê temamî bûne. Ez li hamber wana rêz digirim. Şo ciwanê me nin. Ez bêjim va ciwanên hane ku dibên em navdar in. Yani ez jî bi hêvî me va ciwanên me bandorê bidin ser tiştê wanî. Bala xwe bidin ser tiştê wanî. Ama çî min ji çanda xerbê re, çî min ji çanda em bêjin ku min bi rêva nabe tenê min dixapîne. Yani xapandin pir di nava Rojava de çêbê tedî şoreşek bi rêva darê ye. Di hindir wê şoreşê de di alî em bêjin heb de bigire, di alî atişbûz de bigire, di alî cinsiyetê de bigire yani bîtirê xwe xerab biye. Ama va hunermendên me genc kanin her tişî bandor bikin bi hunera xwe we kesana bi hunera xwe jiyan bikin. Çima we kesana bi hunera xwe jiyan bikin? Niha di nava me de ê tê bihîstin huner e. Belê rast. Stranek yeke ser TikTok strana xwe dibêje her kes dibê ez weke wê bêjim. Tamam tu jî weke wê bêje ama behsa xwe bike. Behsa kevneşopiya xwe bike. Behsa çanda xwe bike. Behsa şoreşa ew qaska tu di nava zilmê de derbas bûyî tu koçber bûyî ê ku tu di nava pêlên behrê de winda bûyî ê jî tu derbasî dewletên derve bûyî te çanda xwe ji xwe bîr kir. Behsî va tiştana bike hînekî hişyarî Merî bi dêva ciwanan. Belê rast e gotinê te gî 100%. Ji xwe vaye vaye bangawaziya me vaye. Belê rast e. Mamoste tu çi dibêjî ser? Ez dibêjime heta aniha min ew ê te min ew nekir. Tu li ser rengî em bêjin wekî hip hop û rap û va tiştana deng dikiye. Belê rast e. Giştî tê de. Temam em bêjin wekî Şerîf Omerî Yani gava ew jî bi vî rengî dibêje, bi va rengî ku em dibêne xerbe dibêje, bes gotinê wî, peyvê wî gişkî li ser ew ê me ne, waqî me ne. Ser şoreşê. Ser şoreşê me ne, lêxin, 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 agirê azadiyê pêxin, bankin, bankin azadî, yanî tiştek yanî ew tune. Ke ez ez dibêjim ino huner behr e. Rengê xwe gelek in. Û kîjanî ku xwe kîjan rengî de dî bi wî rengî de herê. Ke ez destpêka min ez bi va rengî xerb re bûm. Ha te vî rengî stran Min bi vî rengî stran digotin. Rêber Wahîd stran min pê wî distran di xerb dî diket mêkê Rêber Wahîd digot ya wî ne'l dîkê we miro tişkî ji wa fêhm nakê. Digot ku hûn xebera mer didin jî miro ji we fêhm nakê. Piştî salek didi bi vî rengî ez vegeriyam. Min ew renga sekina. Ez gihîştime qenaetekê. Min ew gihîştime qenaetekê no va renga ne rengê min e. Kê veger rengê xwe Ne rengê min ê kobanî ye. Belê. Ez vegeriyame rengê xwe. Bes wî rengê ez bi rê xistim ha. Te bi wî rengî dest pê kir. Min bi wî rengî dest pê kir. Ya Kobanî û ew renga. Min bi wî rengî dest pê kir. Rengî me, rengî me bêlî ye, rengî me hinekî giraniya xwe heye, eşkiya xwe heye zanî. Rengî me va renga ye. Bak Xudo dewrêşê Evdî dibêjê dikevêkê çend saeta talin nayê. Tu jî li wê derê tu rengî wan de çûyî mesela te dî Libnan hinekî rengê wan xerbî tê. Li ser Ewropa de xwe dihesibînin. Ji bo vî wê ez bawer im tu vê pê bandor bî. Erê ez pê bandor bûm û hetanî ku ez dema li wê derkevim ez bi vî rengî diçûm. Piştre ku ez hatim va renga min sekinan ji ber min dî erf û edetê me de ke miletî me yî Kobanî de va renga ji me re nabe. Rengî me yî xweş e. Ez xwe rengî Kobanî hez dikim. Niha rengî deşta Ruhayê. Tu dinêrî li bakur dengê li Ruhayê dengê wan cuda ne. Ha. Rojava dengê Kobanî cuda ye, dengê Feratê. Ha, dengê wan yanî huncerê xwe vekirî, xurt e, bilind e, yanî tu ew xwe heye, ferê tu kanî her tiştî tê de bibêjî. Em rengî me yê xweş e yanî em li ser rengê xwe berdewam bin û em hêvî ne jî gel tim li me gudarikî. Baş e. Ku em çi strana hev re bêjin bira îro şevbêrka me bi dawî were yan jî em xatirê xwe bixwazin zanî em e bi strana xeleka xwe bi dawî wînin hûn vê re dibê çi? Ji xwe dema me kêm mayê. Baş e. Belê binêrin hêja û delal em gihane dawiya xeleka xwe. Em hêvî ne xeleka me bi dilê we bê. Şevbêrka Kobanê bi rastî şevbêrkeke xweş e. Stranê me xweş in, dengbêjê me xweş in. Em xatirê xwe ji we bixwazin lê em e bi stran xeleka xwe bi dawî bikin. Em spasiya te dikin mamoste Evîn û spasiya te dikin mamoste Dilocan. Em gelekî kêfxweş bûn dengê we gelekî sax be ku we şevêrka me xemilan. De ka em em niha bi stranê xeleka xwe dawî wînin wê tev hema Kobankê hernekî wek em dibêjin. Belê ka kerem ke. Hay gidî hay gidî hay hay gidî xeynokê Şirinê şememokê li min gidî zeynokê Hay gidî hay gidî hay hay gidî xeynokê Şirinê şememokê li min gidî zeynokê Bejna te zirave weke şitla tokê Bejna te zirave weke şitla tokê. Li Ruhayê dewran e, siwêrekê ferman e. Ji bo xatirê xeytokê eşîr tevda şerdan e. Li Ruhayê dewran e, siwêrekê ferman e. Ji bo xatirê xeytokê eşîr tevda şerdan e. Hay gidî hay gidî hay hay gidî xeytokê. Şirînê şememokê li min gidî zeynokê. Bejna te zirabe weke şitla tokê. Bejna te zirabe weke şitla tokê. Nava qîzê kendal e, qûça qîzê xezal e. Xurt û hezkir bê mal e, hay hay gidî xeytokê. Tu hez kir bê hale li min gidî Zeynokê. Hay gidî hay gidî hay hay gidî Xeynokê. Şîrînê şememokê weke şitla tokê. Bejna te ziravelê weke şitla tokê. Ho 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 hewa hewa.